Belê saet di çar û hevdeyan şeşê Sibata 2023an li nava bajarê Mereş ya Bakurê Kurdistanê erdhejek bi pileya 7.8 pêk hat. Piştî wê careke din erdhejek pêk hat. Ew erdhej jî bi qasî 7.6 bû. Lê erdheja ku pêk hatê wêraniyeke zêde ku tevî ku saleke derbas dibe hîna jî wêraniyeke zêde li pey xwe hiştiye. Di vê erdhejê de ziyanên mezin hem di aliyê canî hem jî di aliyê aborî û jiyanî de pêk hatine. Em ê di salvegerê de hem helwesta xelkên li cihê wan erdhej pêk hatî û xemsariya dewletê ya li hemberî wan hem jî daneyên ku bîlançoya di nava salekê de kesên ku ji ber vê erdhejê jiyana xwe ji dest dane jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Erdheja ku ya yekem ya ku 65 saniyan dest pê kir û ya duwemîn ya ku 45 saniyan dest pê kirê di bû sedema ku bêtirî 50,000 kes jiyana xwe ji dest bidin. Ji ber ku erdhejê tenê li nava bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi qasî 11 bajar ji vê erdhejê bandor bûbûn. Belê di erdhejê de 53,537 kes jiyana xwe ji dest dabûn. Erdhej ku navenda wê Mereş ya Bakurê Kurdistanê ye her wiha li nava Sûriyeyê jî 8476 kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Bi qasî sed û bêtirî 122,000 kes ji ber erdhejê birîndar bûbûn û 15 milyon kes li nava xaka Bakurê Kurdistanê ji erdhejê bandor bûn. Ev jî ger rêjeya sedî ya erdhejê ango em rêjeya sedî ya li nava Tirkiyeyê bi awayeke giştî bigirên dest jî dike bi qasî 16% ê nifûsa Tirkiyeyê bi giştî ji vê erdhejê bandor bûbûn. Belê ne tenê ev di erdhejê de gelek metirsiyên din ango gelek wêraniyên din yên ji ber encama erdhejê bi xwe re anî hebûn ew yek jî avahiyên ku li di erdhejê de wêran bûy û kesên ku di bin van avahiyan de mayîn hebûn ew jî li 11 bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bi qasî 38,901 avahî hilweşiyan her wiha 518,000 avahiyan jî ziyan dîtin ziyanên madî lê pêk hatin li 128,000 avahiyan jî bi awayekî hema bije ber bi wêranbûnê ve çûn piştî erdhejê jî ev avahî hatin hilweşandin û ji bo restoran ji bo nûkirinê jî êdî xebat li ser wî hate kirin lê tevî ku salek derbas bûye hêna jî li van 11 bajarên Bakurê Kurdistanê ku em qala wan dikin Mereş, Adana, Samsur, Malatî û her wiha gelek bajarên din 11 bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê hêna jî nîşanên vê wêraniya erdhejê li pey xwe hiştî dimîne. Hemwextî vê yekê di salvegerê de merasîmên bîranînê hatin lidarxistin. Careke din ev xemsariya dewleta Tirkiya di dema erdhejê de bo rondik û ji çavên kesên ku ev bûyer bi serê wan re derbas bûy herikîn hemwextî vê yekê careke din gotin em erdhejê ji bîr nakin û her wiha we jî efû nakin.